Ji bo raya giştî. Em wekî xelkê Kobanî îro 5 roj li ser bendava berxwedanê berxwedan dewam dike nobetê digirin. Ji bona wê em bi xêr hatine hemû hevalên min grûpa berxwedanê ya Cizîra em bi xêr hatine wan dikin. Ji bona wê îro 22 roj berxwedana me li ser bendava Tişrînê bendava şehîdan berxwedan dewam dike û em wek biryar gelê me em ê berxwedanê dewam bikin heta serkeftinê. Ji bona raya giştî jî em dibêjin em bangîn dikin hemû saziyên navnetewî û koalisyonê û dewletên alemê ji bo parastina bendava Tişrînê ji bona wê gerekî bi erkê xwe yê exlaqî rabin. Îro roja pêncan in em li bendava Tişrînê em nobet dikirin û îro jî me nobet teslîma xelkê Cizîrê kir. Em serkeftinê ji wan re jî dixwazin. Em vê benda vê berxwedaniyê dewam dikin heta asta ku em serkeftin dixin. Giştî vê derê jî zaten dewleta Tirk bi top û teyarê xwe li me xistin, birîndar jî çêbûn, şehîd jî çêbûn. Lê hemanî em ji bo ava xwe, ji bo axa xwe, ji bo welatê xwe, ji bo şehîdê xwe, ji bo şervanê xwe em li vê derê dewam dikin. Em bang li tehalufê dikin, li hêzê dewletî dikin. Em dibêjin yanî ji bo ew mezera dihe, ew komkujiya dihe li Sirînê çêbû û dî kesek kesek yanî gelek însan jî şehîd ketin. Yanî em bang li tehalufê dikin. Em yanî kes gî dibîne her derê çavê xwe ji me re girtine, her derê jî yanî vî tiştî ma nabînin. Yanî em li ser erdê xwe ne, welatê xwe ne, axa xwe ne. Niha Tirkî ji me çi dixwaze? Em heta talî li vê derê ne û em dev ji vê derê ji bendavê bernadin û vê derê hebûn û tunebûna me. Em spasiya miletê xwe yê Kobanê dikin ke îro pênc şeş riyê wan li viran e. Yanî berxwedana gelek kirin, şehîdê wan çêbûn, birîndarê wan çêbûn. Em serkeftinê ji wan re dixwazin. Ana jî her ev dijmin topekê davê bi lîlandinê û bi çepkê û bi slovanayê. Yanî heta em karibin ser vê sedê em bernadin. Ev Tirkaya jî heta ji bona avê, ji bona kehreba, yanî kehreba û av ser vî miletî qut kiriye, ma dawa çi dike yanî. Bes e, heta vir bes e. Yanî nema tişt bi destê wî derdikeve, ne topê wî ne çi tê tirsa me jê nîne. Wek ti halê dewlet kes nabînî ku li vê deranê çi komkujî çêbûye, heqa texrîb di wan ereba kiriye, di wan vî miletî kiriye. Qey nabîne, qey kes jê re nabêje tiştek. Yanî heta kengî bes. Yanî heta jê em karibin yanî kes bi me re nebe em besî xwe ne. Qeseda me heye, feka me heye, asayîşa me heye. Em ê giş difaa vî erdê xwe û ava xwe û kahreba xwe û em heta em sax bin jî em ê bi dû qeseda xwe bin. Vê derê jî ser sedê gelek însan tên qetilkirin, birîndar dibin. Ma ew jî ne însan in. Ma heta kengî yanî jê re Ev divê em ê hiqûqul însan ê mirovatiyê ma kanî ma em jî ne însan in. Em jî heqekî xwe dixwazin jê ma kam e. Yanî ev însaniyanek hatin vê dera hanî wilo wan bombebar dikin hanî ji bo çi ye? Ka çi îstîfadê ji xwe re dikin? Yanî tişkî xwe tu tu çî ji xwe jêr ne mayî. Yanî hema wilo davê ji vala vala bes tişt bi dest wî dernakeve. Hiqûqul însan divê ew jî qey ciyê ticaretê ciyê Ew jî ji xwe re yanî wek gor xwe dimeşîne. Yani tiştek dest wî dernakeve gava wek li gor xwe jî dimeşîne. Yanî heta jê em ew bike jî em jê zêdetir dikin. Û heta em karibin ji zarokê heft salî heta ê heftê salî wê parastina vê avê jî bikin, parastina kahreba bikin. Yanî heta kes jî neye em em besî xwe ne. Em besî xwe ne yanî em ê bikin heta em karibin û çiqas çi jê tê jî bera xwe texsîr mekin. Em ne ji bombeyî tirsin. Û em ne ji wê teyarê wî tirsin. Em jî van miletê xwe Kurdistanê dikin ku îro ew jî giş bi me re derkevin vê dera hanê û parastina vê avê bikin û parastina qeseda xwe bikin û YPJ xwe bikin. Yanî ava we der, kareba we der, me ka yanî ji bo çi giş gava em destê xwe bidin hev em ê parastina hemû tiştî xwe bikin. Îro em nekin ma kengî me bikin? Em her kes lazim divê Di vê wexta hanê de her kes rabe ser milê xwe û nebêje wela tirs tê heye ew tişkî tirs tê tune ye. Û bera her insanek û her ev miletê Rojava be ê Kurdistanê gişî be bera werin û giş em ê piştgirtiya hev bigirin. Niha ew.